Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Saad, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn. Careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameya wê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin. Va roja jî da em radibîn mêvan deriya kesanekî yan çend kesan e. Bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yan mêvana me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, Evrûke em rabûyne mêvandariya mamosta zor berêz, mamosta Aîşa Şewket, rêvebera Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan li Dihokê. Babetê me yê Evrûke, anehiya Xwedê dê li ser wê çendê bîtin, zarok kî ye, mafê zarokî çi ye, hebûna vê rêveberiyê çi li zarokî zêde diket û çi dete zarokî û çi li zarokî diparêzît ku bo her hebîtin, kîj zarok xwe di vê rêveberiyê de dîtiye û kê heta vê gavê nedîtiye ku rêveberiyek heye bi navê zaroka. Ev pisyar e, hejmareka diya pisyarên wekî va me yên amade kirîn. Dê ji mêvana ve rêz hêne kirin, hîn hêja jî şên rêya wan jimara em ê ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsiyara hebît, dê hêta gengehşe kirin gel mêvana me. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badînan. Zor spas, spas bo bernameyê êvara badînan û spas bo hemî bînerên êvara badînan. Hêvîdarîn em bişên xizmeta wan bikên. Anehiya Xwedê. Mamosta berêz em bêjîn heke cenabê te amajeyekî bi me destpêkê pê bidetin. Zarok dîf pîverên cîhanî de, dîf pîverên civakî de her civakekî wekî xwe kî zarok e? Heta kîj temenî em dê şên bêjîn zarok e? Li bonê heta kîj temenî bişên nav lênîn ku ev e zarok e? Belê. Zarok ew gelek pênaseyê heyîn bo destnîşankirina evî jî hene û gelek boçûnê cidayê heyîn li welatekî bo welatekî ji deverekê bo deverekê xwe ji devereka cografî bo devereka dijî dibîtin gorankarî hebin. Destpêka zarokî destpêka peydabûna wî di nav hinavên dayikê de tête hejmartin ku ev e jiyê zarokî dest pê kir. Çimku li wî demê dilê wî xwe lê derdin kewate ev e kesek yê hey û yê pêdivî bi çavdêrîkirinê ye. Heta çi jiyekî ev e dê mînîtin di bijîn di vê qonaxa jî de li hindek welata heta 21 saliyê Çimku dumahîk bijîn demê hatiye destnîşankirin bo nûgencan an ku bijîn bo sinêla li hindek welata heta 21 saliyê ye, li hindek welata heta 22 saliyê ye, li hindek welata heta 17 saliyê ye. Bes ya ku yasayê li seranserî cîhanê kar pê tête kirin ev e ye ku zarok 18 salê dixwe timam bike. Her dema bo 18 sal û rojek wê gavê dê ji qonaxa zarokîniye derbas bîtin. Zor can e. Ayşe xan, Il hebûna zarokî û heta dibîte 18 sal kêm rojek yan 18 sal dirist û rojek. Belê. Zor can e. Çi maf heye zarokî û tem ev e mafê wî ye Belê. û çi erk jî li ser zarokî heye. Belê. Ergek heye ku em bêjîn ev e vêt zarok xwe bikete. Em xwe yê dibêjîn zarok. Belê. Tiştek heye ku em bêjîn erg e vêt û bikete Belê. û mafê wî jî ev e ye. Belê. Guman tê de nîne. Jiyanê hemî ye erk û mafê tê de heyîn. Belê ew erkê li ser zarokî kêmtir in ji wan erka evên ku li ser kesanekî bijîn yê gehiştî û yê balix. Erkên zarokî bi tenê ji bo parastina ya berjewendiyên wî ev e ye ku guhdariya semyanên xwe biketin. Guhdariya mamostayên xwe biketin wextê hindek rênma denê wextê hindek şîreta lê dikin wextê hindek daxwaziyên sivik jê dikin ew erke li ser wî ewan rênmaya û kara cêbecê biketin. Mafên wî her tiştekê di berjewendiya zarokî de bîtin ku zarok jiyaneka xweş, jiyaneka geş, paşerojeka baş bi dest xwe ve bînîtin, çi şilayê perwerdeyî ve bît, yê saxlemî ve bîtin, yê cesteyî ve bîtin, yê hizrî ve bîtin, her layenekê jiyanê bîtin, hez û arezûyên wî bin, ev e hemî mafên wî ne tiviyabû bihêne cêbecêkirin. Zor can e. Me cenabê te bi têr û teselî behsê van mafa kir. Kesek, her kesekê ji me dayik bît, bab bît, êkê di xêzeyanê de bît, xêzanê de bît yan êkê di nav civakî de bît, kî dişêt rêgiriyê li van mafa bike? Êkî, maf heye rêgiriyê li van mafa bike, bêjî ten ev e zarokê min e, ez berpirs im li vî û heta dîmayê min nevêt ev tişte fêr bî çimku dê filan tesîr bo çûna wî ew e. Filan tesîra dî dê lê bî. Kesekî maf heye? Nexêr, ya ya rast û dirist kesê maf nîne rêgiriyê li mafên zaroka biketin. Belê dîtina ya deybabêt me yan jî perwerdeya civakê me gelek cara yanî wek keltûrekê belav bûye di nav civakê me de ku Daybab bizava wê çendê dikin hindek kara bikin bijin eve di berjewenda zarokê me de ye. Dibîtin ew li hizra xwe itiraz dibin yanî di hizra xwe de ew li dev xwe dirist in bes ew karê ew dikin kartêkirina wê ya negatîf bîtin li ser jiyana zarokê wan a yan digel vî serdemî neguncîtin. Bo nimûne yanî Demekî ji dema de bab her gava zarokê wî biba 14 sal 15 sal da digel xwe bete şolî da bijîtin da hestiyê wî bişidiyêtin da zîrek bibîtin da kêr xwe bihêt da bişêt îtîmadê bidete ser xwe da bibîta zalim. Dîsan dayikê jî yanî kiça wê biba 10 sal. Hemî karê di nav malê pê dane kirin. Da bêtin da bi kêr xwe bêt, sibehî dê çîte ber malekê da serê me bilind biketin. Yanî ev hizrê tenê rast e dibît bo serdemekî diguncay bûn. Belê aya bo vî serdemî diguncay ne? Nexêr ne. Bi dîtina min ne. Bo vî serdemî dibîtin ev tiştê tenê nediguncay ne. Rast e diviya Kiçik fêrî gelek kara bibîtin ji bo hindê sibehî bişêt malekî bi rê ve bibet bes hindek tiştê di fertirê di heyn ewilî ka. Berî 18 saliyê dê şê wa tiştanî şêde wê ku malê bi rê pê bi rê ve dibetin. Berî bîte 18 salî. Berî 18 saliyê dê dê şê çi karekî nîşa dey karekê sivikê nav malê dibîtin bişêtin biketin bes ew karê dayikê diketin yanî eger xwe kiçek bişêtin biketin jî Yanî naçê bîtin rê pê bihête dan ew kare bête kirin. Çimku di vê qonaxê de mirov yêdigehîtin. Yanî leşê leşê mirovî şinîka yêdigehîtin. Gehê gehêt mirovî şinîka yê yêdigehin û yê yê dirist dibin. Eger karekî gelekî giran pê hate kirin dê kar tê kirin lê tê kirin. Eger bijîn karekî ne bi dilê wan jî yanî Bo nimûne malek gelek şola bi kiça xwe biket yan bi kurê xwe biketin ferq nîne. Kartêkirineka derûnî dê lê bîtin çimku dê bînîtin zarokên hevalên wî, pismamêt wî, cîranêt wî, eyalêt xalê wî di heman jî de ne û yê bi xwe jiyana xwe derbas dikin wek zarok yan wek nogenc yê jiyana xwe derbas dikin bes ew ew karê ji wî têne daxwazkirin ji wan nahêne daxwazkirin. Ev di kartêkirineka ya derûnî jî li ser ketin dibîte egerek dibîtin hindek delîva de kerb jî vêca ji hevalê dixwe vebibin yan kerb ji deybabê dixwe jî vebibin yan vêca derbas bibîte qonaxekê ku bêjîn guhdariyê li dayik û babê dixwe neketin. Zor can. Ev e gotin bûn vê hosa bête kirin. Heker ev tişte bi serê zarokî hatine kirin û heker em bêjîn bêy heker jî em bînîn belku têne kirin û rojane û berdewam û xirabtir. Belku vê gavê gelek bêjin te şore jî bila kiça min amana bişot an bila kurê min gel min bête ber marketê yan her karekî wisa bes hindek delîva de tu dê bînî Karên gelek ji van meztir dibijî xwezî aman şîşt ba încelik şîşt ba malê min hosa eve nedît ba. Heker ev tişte hatin û bi serî hatin û yê serî tên şî. Kî dibîştin weneke te li vêrê filan heq nîne tu vê bi serî vê kiçê vî kurî bînî bila tu bab bî bila tu dayik bî bila tu semyan bî bila tu her kesek bî. Tu heq nîne. Me cîhetek heye ku vê rêgiriyê biket. Belê. Di wextî de kî semyanê malê bû yan kî bêjîn bêjîn emr û nehiyet malê destê kê de bûn biryar biryara wî bû. Eger bab ba kesê neçiya mayê xwe tê biketin bêjî te babê an kiça xwe ji medresê bîne der yan kurê xwe nefirêke karekê giran. Eger biryar destê dayikê de ba bi heman şêwe Kes ne çiya bêjîtê ne karê giran bi kiça xwe bike ne bi kurê xwe bike. Bes di vî serdemî de yanî bijîn hişyariyekî ya peyda bûy êdî xwe cîran jî edişên wê maytêkirinê bikin û daxwazêş cîranê xwe bikin ku hişyar be ev karê tenê xirab in ev karê dê kartêkirineka xirab li zarokî kin. Bijîn Berî her tiştekî deyba bi xwe diviya wê hizirê bikin. Yanî evro serdem gelek yê hatiye guhartin û gelek ya giring e deyk û ba bi xwe bîr li wê çendê bikene ve ku ev e ne serdemê. Ew ê jiyana ew tê de derbas bûn. Belkî evrûke hemî kar heta hedekî asantirê lê hatîn û nahiyeka dijî vedibît hindek karê dijî bijîn girantir lê hatibin. Tiviya berî her kesekî deyk û bab wê hizirê bikin. Dîv da civakê civakê bi giştî jî tiviya bîr li hindê bike teve ku evrûke wextê ez li cadeyekê çim bînim zarokekê gelekê yê yê biçîk e û yê bo nimûne klînîksekê difiroşît yanî ilkekî difiroşîtin. Diviya ez jî xwe bi xwe danê vî zarokî bizanim çunku ekîd heger ev zaroke li bin destê semyanekê yê baş ba dibît ev rûke ev kare nekiriba. Gelek gelek xelk wê hêcetê digirin ku em neçarîn û em pêdivî ne belê aya wijdana te çawa qebîl diketin zarok te bi xwe dan ketin. Yanî mafê wî zarokî ye tu wî bi xwe dan key heta dibî te 18 sal û rojek. Ayşe xanim Tu mafê te ye tu wî bi xwe dan erkê te ye tu wî bi xwe dan key mafê wî zarokî ye li ser te. Kewa te naçê bîtin tu wî zarokî bike jêderek bo xweşkirina jiyana xwe. Me yasayek heye ku rêgiriyê li her kesekê biketin ku te'dayekê li zarokî neket. Yasayek me li perlemanê heye. Nexêr. Û bi mixabinî ve. Bi mixabinî ve. Bi mixabinî ve me ew yasaya nîne. Çi em çi dibêjîne xwe? Heger me yasayek nebît, em çi dibêjîne civakê, em çi dibêjîne cîhanê? Heger me yasayek nebît bo wî zarokê hosayê bêguneh me yasayek nebît ku mafê vî bêne parastin. Ev e çawa em dê pênasa xwe bikin? Yasayeka taybet bi mafên zaroka ve heta nû ke me nîne. Heta nû ke reşnivîseke ya li Perlemanê Kurdistanê ez bêjim careka dijî li vê studiyê min ev sihbeta hene ya kiriye ve. Bar bû. Ew yasaye her ya may bijîn ya may reşnivîs û heta nû ke bawer nakem çi karekî li ser hat bîte kirin. Çunku her Yasayeka ji perlemanî derbikevît û deng ser tête dan û bihête pesendkirin, ez bêjim dengekê gelekê mezin vedetin çimku dibîte ku perlemanê me karekê gelekê başê encam dayî. Kewate ev tiştê henê nebûye çimku me gulê nebûye û me nedîtiye jî ev reşnivîsa henê bûye yasa. Ez li vê dirkê careka dî daxwaz dikem ku ev reşnivîsa henê ji layê perlemanî ve bi giringî bihête wergirtin û karê li ser bihête kirin û nebîte yasayek jî li demê derketina wê jî bila ev axiftina ya pêşwext jî bîtin nebîte hema yasayekî ku ya hatiye pesendkirin û xilas bibîte yasayek ku dîvçûn bû bihête kirin çunku her yasayeka derçû û çi dîvçûn bû nehatine kirin û çi pêrabûn nehatine wergirtin Derheqê wan kesa de ev ê pêşêlkariya vê yasayê dikin, kewate hebûn û nebûna vê yasayê wekî êk e. Boçî em daxwaza yasayê dikin? Çunku eger em rêveberiya rewşenbîriya zaroka bînit bît me gelek kar li ber hizir hene em bişên bikeyn û pê xizmeta zarokan bikeyn. Belê çunku me çi yasayê pesendkirî nînin ku em bişên ser esasê wan yasaya Dîf mafê zarokî bigerîn her çende karê me wek rêveberiya rewşenbîrî rewşenbîrkirin e. Bi tenê belavkirina rewşenbîriyê ye, rewşenbîrkirina zarokan bi mafên wan e, rewşenbîrkirina zarokan bi wan erka jî ew ê ku ew zaroke dê encam din. Ku eger hat û ev erke ji te hate daxwazkirin tu viya tu bikey tu nebêjî ez zarok im û naçîbîtin ez vî karê henê bikim. Bo nimûne xwendin û nivîsîna wî. Yanî naçe bî zarok bijît mafê min e ez naxînim. Nexêr wê gavê ew ew bijîn nerazîbûna zarokî li ser xwendinê ew tiştekê bi dijî mafê wî ye. Kewate li vê dirkê tiviya vextek lê bihête kirin ku xwendina xwe bixînît yan ew babetê jî hatiye daxwazkirin binvêsîtin çunku ev e di berjewenda wî de ye. Belê. Her gava me yasa nebû wekî ku vê gavê cenabê te dibêjît me yasa nîne. Baş e, cîranek dê ser çi esas rêkê de te xwe bêjîte min kurê xwe nequte an kiça xwe vî karî pê neke an heta dîmayê. Kesekê dî dê şêtin vî tiştî ket wextê ku me perlemanek hebîtin û evê çendê neket. Baş e kesê dî dê şêt weket. Rast e. Civakê me bi xwe civakekê bijîn gelek heş lasayîkirinê diketin û gelek şermêş ê ku dû dikin û şermêş yê beramber dikin. Kewate wextê cîranê min dibêjî te min tu bo nimûne mirovekê xwendevay û tu zarokê xwe diqutî yan tu welê dikey zarokê te bike te girî. Ez wê gavê ne ji bo xatira wî zarokî. Nexêr ji bo xatira bijim şiklê xwe li beramberî civakî û beramberî cîranê xwe dê wekî şermekê, paşveçûnekê dê dê bo min çêbît. Eger çi nebîtin li ber çavê di xelkekî êdî ewî zarokî nequtim yan wî neêşînim yan yanî ya ya maytêkirina cîranî eve ye ku xelkê me gelek yê miqeyed e bi hindek tiştê keltûrî ku şermeka li dev heye û ji wê şermê Bijîn cara hindek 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 kara naketin ew kara dibît dibine berjewendiya ya zarokî de. Ew jî baş e hemal şermê jî mirov hindek tiştan neke. Belê wekî dî wekû bijîn dezgayê yê hikûmî jî bo nimûne me polîsên Sinêlayê heyîn. Bawer bike ew karekê gelek gelekê baş encam didin şûlê xwe gelek rêk û pêkî dikin bes hem cara jî wextê kar Digehîte qonaxekê êdî ew yasaya ya Rêgiriyê lê dike. Ya rêgiriyê nîne, rast e yanî. Çi esas teamulê dê teahudekê li ser deybabê wî zarokî çêken yan li ser zarokî bi xwe dê çêken ku careka dî bo nimûne karkirina wî li ser cadê dubare nebîte ve yan xwezûkiyê neketin yan gel hevalê xwe şerî neket û hevalê xwe birîndar neketin. Eve dibîte bi tenê dibîte bijîn teahudek dihête dihête nivîsîn û dê deyba pêgiriyê pêken bo maweyekî û heta ku bes digehne wê qenaetê ku polîsa ser û sîmayê kurê wa yê ji bîr kirî û careka dî dê firike neve ser cadê ve. Zor car e. Hinde cara yan belku gelek cara jî mirov dibînît zarok têne bikarînan, têne îstîxlalkirin di her delîveyekê de. Yekî dibînî zarok ber milê wî ye, yekî dibînî di nav parzînkekê de ye, yekî dibînî biriye mizgeftekê agir ber bûyê, bo xelkê diyar ket heware harîkariyan bikin, yekî dibînî belku ji dil Emden wî zarok dax kiribît û hekê pareyekî pê wergirît yan gihîte hindek merema ku dilê wî pê xweş ne ber xatira wî zarokî tenê bi xwe îstîxlal kiriye. Ew kese wê gavê tawanbar e. Em bêtin çi serederî digel bête kirin. Polîs dişêt wî desteser bike. Li her welatekî bît, li her welatekî bîtin ew zarokê dê ji wî hête wergirtin berî her tiştekî. Û şinî ew di sizayê xwe jî wergirît. Ew zaroke dê jê hête wergirtin ji bo hindê biçîtin cihekî jiyaneka ya xweş û ya rêkûpêk derbas biketin. Şinî ew kesê ev tawane jî beramberî zarokê kirî dê hête sizadan. Me heye ev kar ew çê bibîtin û em me dît bî çavêt xwe ev tişte çêbûyne vê di me gotîn. Tu zanî gelek caran me dîtin bi taybet di meha remezanê de dabînî Zarokek dayikê dane ser hindek patayan, ser hindek kartona pênc Belku ne dayika wî jî bîte zanî Ayşe xan yanî hat bîte em bêjîn ev vê sae hinde saeta filanî bê hinde saeta Ne merce bît wesa jî bîtin, bît wesa jî bîtin û dibît zarokê yî bi xwe jî bîtin. Çimku eger xwedanî wijdan ji dest da êdî xwe zarokê yî jî bo yî nexeme. Yanî da zarokekî bînî pênc şeş saeta yê li ser kartona yê nivistiye. Baş e ev zaroke birsî nebû, baş e ev qerebalaxa di nav bazarî de ew hişyar nekir. Yanî eger te dîvçûneka baş lê kir bo dabînî dermanekî xewê yê dayê ji bo hindê dilê xelkekî bimîn te pê ve û parekî bide te yan xêrekî digel biketin. Kewate li vê dirkê ew nebû berjewendiya wî zarokî têtin wê xwestinê diketin. Nexêr. Çimku eger bû berjewendiya wî zarokî bî dê zarokî hêlî det nav Bijîn çar dîwarên malê de dê kesekî hêlî te li ber û paşî ew dê çîtin bo zarokî xwestinê ket û dê şûl ket û her tiştekê viya biketin ku bihêtin jiyana wî zarokî pê birêve bibet. Nebihêtin wî zarokî li ber wê germa heta vê yan ber wê baranê nivistî ser hindek kartûna yan ser hindek pata. Yanî bi rastî ev e. Tiştekê ne ne bes bi dijî mafê zarokî ye, bi dijî hemî bahêt mirovayetiyê ye. Me heta vê gavê gotî ku me yasayek nîne em serederiyê digel va haletê dixwe bikin çimku tiştekê dest tu çend dîv biçî jî dê li cihekê rawestî yanî te yasayek nîne dê tu li cihekê rawestî. Hîn wekû rêveberî yanî tişên ji bilî layanê polîs, layanê mirovayînî, layanê heta dîmoyê çimku rêveberiya we rêveberiya tenê rewşenbîrî ye ya zarokî ne ya deykê ye an ya babê an ya her kesekî. Wala ya ya zarokî ye bes em cara bizavayê çendê dikeyn ser xêzanê jî kar bikeyn çimku Heke deyk û babê rewşenbîr hebin zarok. Hetmen dê baştir bît. Belê, xwe rewşenbîriya dayik û baba çi ye? Me me kesê heyî nojdar bûye, belê zarokê xwe yê qutay û yê dîv zarokê xwe rakiriye xwar heta ku binê kolanê jî. Me kesê hey dibî du roja jî ki ser kursîka xwendinê nerîniş bîte xwarê, bes zarokê xwe dete ber sîngê xwe û bo diaxivît û şîreta lê diket û Zor car. Merem pê karê hewel vêrê wextê hîn haletê dixo bînin. Hewe ji bilî ku yasa nîne û heta dîmayê. Maf heye serederiyekê digel vî kesî bikin yan evî kesî banghêştî rêveberiya xwe bikin ka were fi'len tu pêtivî fi'len ev kabra ev zaroke yê nesax bû yan te welê kiriye hebkê di bêhûşker danê Te cesteyê wî dax kiriye heta dîmayê, te ev tişterî kiriye, hewe maf heye û ev tişte hewe kiriye yan ne? Nexêr, wek yasa me ew mafe nîne, bes wextê em haletekê wisa dibînîn, em jî neçar bîn peywendiyê yan bi rêkxirawa mindalparêzî bikeyn yan bi rêkxirawa mafê mirovî yan jî bi rêveberiya polîsên Sirnê la bikeyn. Zor can e. Cenabê te behsê werzê em bijîn meha Remezanê kir. Ji bilî meha Remezanê demê xwendin jî bi dîma ket ez barê me çend wextekê dîne. Xwendin dê bû çend rojeka em bijîn bên vedanek dê çêbîtin berî Newrozê û Newrozê û heta dawiyê. Tu dê zaroka geleka bînî li ser cada. Yanî li ser cada, li cihên giştî, li cihên taybet, her cihekê tu bi çi yê tu dê goreyî wî cihî tu dê hindeka lê bînî û her êk karekê cuda cuda. Ji rêja hejariyê ev e, yan jî deybaba divêtin xwe vekin, yan jî wextê deybaba dibêjin min divêt xwe vekin. Hewe xolê di rewşenbîrkirinê, karek, lê komkirinek, dar taşiyek, heta dîmayê tiştekî hosta ku ew zaroke pê bête mijîlkirin, xolek bo xwendinê, bo werzê, wî werzê bên vedanê tiştekî wisa kiriye ku ev zaroke kêm bibin. Belê. Nehêne ser cadê herê karekê wisa biketin. Belê. Ev tiştê te gotîn hemî pêk ve zêdebarî wê çendê ku me di borê rewşenbîrkirina xêzanê jî da em bi zavayê çendê dikeyn her xoleka em bikeyn Komeka zaroka em kom dikeyn. Va werza da merema min demê posa da ku bişê çend rojekê vedana da. Bo nimûne me bûma wê heyvekê me xoliya hey nivêsîna babetê rojnamevaniye ku ev berdewamî dana projê me yê sê heyvî dîsan Karkirin di warê şanoyê de zarokan fêr dikin kanê dê çawa wek ekter li ser depê şanoyê leyzîtin û dê çawa ew bi xwe jî hizira darêjîtin ji bo hindê ku şanoyekê yê peyda biketin yan jî pişikdariyê tê de biketin wek ekter. Eva henê heta ku dîmahîka heyva sê dê ya berdewam bîtin kewate di wê fetrê de ew fetra dibîte bêhnvedan. Dîsa jî me di werzê di havînê de pitiriya cara me xolê diheyn. Xol di barê nivêsînê de bin, xol di barê mosîqê de bin, xol di barê şanoyê de bin. Me berdewam ev xolê tenê yê diheyn û em bi zavê dikeyn zarokan pêve mijîl bikeyn. Ji bo hindê de ji karkirina ser cada yan jî yariyên li ser cada dîr bikevin. Her xuleka em vedikeyn jî berî ku xul bihête vekirin em navê zaroka dinivêsîn, jimarê telefonê yê dayik û bavê wana jî werdigirîn. Yê wana bi xwe ne pitiriya zarokan û ke mobaylê dixwe yê diheyn û jimarê dixwe yê taybet dê diheyn. Belê digel hindê jî em jimarê di aniyê dayika wana aniyê bavê wana jê werdigirîn. Ji bo hindê em bizanîn kanê ew jî tu razî ne zarokê wana yê pişikdar bîtin yan ne. Gelek cara jî em bizavê dikeyn dayik bavê wana xir vekeyne li cihekî û bo baxivîne li ser Giringiya van cure xola bo zarokan dîsan giringiya wê çendê ku ew giringiyê bi vî barê henê bidin. Zarokê xwe tê de pêş bixin û harîkariya wî bikin ku sibehî ew bi xwe bijîn mifayekê baştir jê bînîtin. Her dema zarokî dît mamostayê wî yan dêk û babêt wî piştevanêt wî ne li ser karekî Ew zaroke gela reş dibîtene li ser wî karî. Zor can. Em dê vê peywendî wergirîn Ayşe xan vegerîne ve. Welat êvar baş. Elo Welat. Elo çavê baş î. Serçavên min zor spas kerem ke. Ez dest xweşiyê li bernameyê te dikim. Rastî rastî ti bernameyek yê te xweş nîne. Zor zor spas kak Welat herê sax bî. Belê, bernameyê te gelek cihê xwe dane. Memnûnî te me fermo kaka. Dizanî bes pêgiriyekê xwişka min pêgiriyekê di van zelamê ev ê bitikî dersingê xwe siyasin siyarê. Belê belê. Ev ev ne qedexe ye ev ê bitikî nabe wekî çi dibêjin wekî eşkekî mîne delingî ve sibe çi derekî dibê babo min siyar ke. Babo min siyar ke ev xelete gelek al Kurdistanê heye. Belê. Her ew bû kak Welat. Belê eh. Memnûnê te me zor zor supas. Çavê te maçî kêm. Zor zor supas heqet. Ayşe xan bîtin heqet belku gelek iş me tiştekî bêjîn normal jî werbigirin û heta bi xwe pîçeke bi rehm jî dibînît wextê zarokê xwe wekî ku kak welat dibêjît yanî hindî hind ez hej wî zarokî dikem ez ê li ber singê xwe digirim û tirombêlê tajo destê twî têk xelet bûn destê zarokî hatine yê zarokî hatine yê twî têk xelet bûn. Û tu yê tirombêlê tajo yanî me ew xwina çi bîtin kuşnê sîngî jî birîn te xwarê xwe kuşa dekî jî dabî. Heke tu biçe yasayê bêt ewel piştê bît, piştê cihê wî yê taybet bîtin. Ew kuşinê ew tê de jî yê girêdayî bî, şinî ew ê ku yê mezinê tirombêlê bi xwe jî ew jî yê mezin bît û diristahî bîtin. Ev e te'dayeke zarokî yan rehmeke beramber zarokî. Belê. Li destpêkê heger em îşaretê pê bidin kanê çend maf e cihê zarokî yê dirist bîtin yan jî metirsiya wê çendê çi ye wextê zarok li pêşiya tirombêlê tirînî te xwarê çi di kuşa bavê xwe de çi di kuşa dêka xwe de. Ez bawer im ew kuşinê bi rex sayiqî ve eger tu wê Ew diya ber çavê xwe bîniye xarê komeka rênmayê ya li ser êkî ji wana ya ser nivîsiye naçê bîtin zarok heta jî yê 12 saliyê li vî kuşinî birînte xarê. Boçî rast e dibîtin gelek bijîn amrazên silametiyê jî yê heyne di seyarê de bo nimûne ew pereşûte ne ew tiştê tenê ne belê Ew kesê ew bijîn tiştê silametiyê çêkirîn zanîtin zarok di hemila vê çendê naketin. Êk, tirsek li dev peyda dibî. Du, ew pereşûte welê diketin ew zarokê hinê bi xendiqîtin. Ew babê kurê xwe yan kiça xwe dikete di kuşa xwe de ez bawer im ew yê xwe diparêzîtin. Iş heger hat û bijîn rîdanek peyda bû ew yê kurê xwe dikete di çeperî de. Li ber sîngê xwe û yê xwe diparêzîtin di wî haletî de. Ne ew rehme ye ew jî hizir. Nexêr, ez ebed evê bijîm reftara henê bi rehm nadanim. Çimku eger te zarokê xwe gelek gelek ji dil bivê dê gelek gelek parêzî. Wextê te zarokê xwe Gelek bivêtin hindek rêkê diyet heyn tu wê viyanê bû diyar bike. Yeke te dana ser kuştinekê taybet, eger te girê da, eger tu yanî berdewam şîreta li wî zarokî bike ku xwe rîniştina te li kuştinê sîngî jî metirsiye bû te, ji viyana xwe bû te ez nahêlim tu li wê rê birîniye xarê, ew zarokê henê jî dê fêrî viyanê bîtin beramberî babê xwe yan dêka xwe çimku nûke em bînîn jinik jî wextê sewarê tajon. Zarokê xwe dikene di kuşa xwe de. Da bêdeng bît. Da bêdeng bît yan jî ki da yê nêzîkî wê bît da nekevî te bin kuşina de. Ya ya baştir ji hemiyê ev e yan ku tu wî zarokî bi daniya cihekê taybet û girêdayî. Yan jî eger tu ne girêdayî jî kesekê dî digel te hebîtin û digel wî zarokî pirînî te xarê çavdêriya wî zarokî biketin. Eger ne bi hîç rengekî ya ya bijîn ya meqbûl nîne ew zaroke di kuşa şofêrî de pirînî te xarê. Çimku Hajotina trombêlê bijîn lehzan e. Her xeletiyeka çêbû, her şaşiyeka çêbû lehzan e. Bes li vê dirkê ez wê gazindêş rêveberiya hatin û çûnê dikem bi rastî. Çimku eger bawer nakem heta nû ke çi yasa yan çi rênima bû polîsê hatin û çûnê nebîtin ku eger hat û zarokek di bodiya pîkemê de bîtin yan di sindoqa seyarê de bîtin bi taybet ev e werzê biharê hat û derketin û seyran dê dest pê kin bawer bike em gelek gelek vî diyar de henê dibînîn sê çar zarokek yê dikirîna di sindoqa seyarê de darekê bû dananiye bin banê sindoqê de bi serê wan a nekevîtin yan jî komeka zaroka yê di bodiyê de û mezin hemî yê Rîniştîne li ser kuşina û cihê wayê xwe şewt murtah in. Yanî ez nizanim kanê ev e çi new'ê viyanê ye, ev e çi new'ê hizirkirina viyanê ye bo bo zarokê. Heqet te behsê xaleka geleka giring kir ev rûke em hemî bûyne xwedan trombêl û heta dawiyê min bihara borî bû em bijîn berî salekê em li geştekê bûyn min dît. Trombêlek bera hêka me ya çît, zarokek ez bawer im heft salek jî wî tê hebû, şeş heta heft salî, danabû pişt camê pişta trombêlê û li wêrê xwe dirêj kiribû çimku cih nebû. Enî wextê wî haletî te cih nebît yan gel xwe nebe yan wê geştê neke heger te hind ew zaroke divêt Vê geştê neke. Me bo çi eve behs kir? Çimku turumbêl zêde ne û geşt jî hene ve xaleka gelek a giring bû. Em dê çîne navbirekê bîneran û gel me bin. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Dubare em vegerewne ve em dê berev peywendiya Çîn û Kak Cemalî dê berkin. Kak Cemal êvar baş. Kak Cemal. Kak Cemal êvar baş. Elo êvar baş Kak Bilbil. Serçavê min zor supas fermo. Gelek spas. Xêrat neke germ arasteyê mêvana. Zor zor supas heke biçek dengê xwe bilind key. Belê. Dengê min ayet? Belê belê serçavê min fermo. Gelek spas. Pêr bêt Ayşe bo Badînan Sab. Rastî ev çawa bitin barê ragihandinê jî de keseka hêj bijin. Em hemî dizanîn Ayşe jî yekî şivan bûye ku Ekîd. Kenalê di ragihandinê ku destpêşî lê dikin ku bêjereke serkeftî bi rastî. Ekîd. Hêvîdar im barê zarokî de biçêtin ev seve xizmetekê bo Çarşa Badînan Sab biketin. Izna Xwedê. Pesendkirina ewan madê ku ev dike em bêjin devera Vadînan hemî ew proje qanûnên diya vê xwendina êkê hat bû kirin elesasê perlemanê Kurdistanê ku eve hat bû ku elesas amade kirin û nexistibû di nav bernameyê de. Tenê wek gotinek bû. Perlemanê yan jî rastdekirina ya pêtiviya bi taybetî jî qanûnê zaroyan dîsa şûnkirina xêzanî ji wan zarokê bê eniyan ew ê tujî û tûşî tund û tujiyê bin bi rastî heft dengê min nayê te teke. Yê têt yê têt bes piçekê şêlî ye biraderan hekerîn şîn helekî benê belê kerem ke berdewam be kak Cemal ez têra xwe yê tê digehim. Belê dubare jî peywendî ji re kontrol bike me. Belê belê. Belê kak Cemal nema digel me dibêjîtin ez ê dubare hewaldan peywendiyê digel hewe kem. Ayşe xan berî hebûna rêveberiyê, rêveberiya hewe, ez bawerê me hindek layan hebûn wekû rêkxiraw hatibûne li nav kirin. Hîn timamkerê di va rêkxirawa ne yan wekî ku gelek cara civak dibêjît cade dibêjît rêkxiraw hebûna we tenê nav e yan wergirtina hindek meremên xwe yên taybet e. Hîn timamkerên wan e Yan jî ew rêkxirawe nav bûye çi nekiriye hîn destpêka karî ne. Nexêr, naçêbîtin evro em wek Rêveberiya Rewşenbîriya Zaroka bijîn em destpêka karî ne çimku bi rastî jimareka zora kesa hebûye her li salê nota dest pê kiriye ku hindek kar encam dayîne ji bo hindê xizmeta zaroka bikin. Zaroka her çi nebîtin hindek mafê wana bo bidene diyarkirin yan jî bo xêzana bidene diyarkirin wan mafa yan civakî piçekî hişyar kin ku zarokî jî zarokî jî hindek mafê diheyn belê belê ku taybetmendiyek hebîtin di warê zaroka de bi taybet di rewşenbîriya zaroka de rêveberiya me dibijîn destpêkek bûye ji bo Buwarê rewşenbîriya zarokan. Zor jin. Em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerine ve. Kak Hesen êvar baş. Kak Hesen eger fermûy. Kak Hesen baş. Baştir ser çava. Belê min du pisyarê heyîn xelatna mêvana te dikim berî. Zor zor spas kak Hesen. Fermû bira. Pisyara yekê ya behsê yasayê kir. Lê. Rast e çi yasa bo zarokanê hatine danan. Lê li vêrê yanî bo nimûne bi taybetî ev biçîkek ku ser cadat nibin. Yanî mirov gelek cara dibînî ber sarmayê, ber germê. Ev e bêguman rêka madeyekê bêhoşker yan xwarina hebkeka xewê vî zarokî wisa nibînin. Erê ma çi yasayî ne rêkê yanî vê çendê dikirin ku ev vî madeyî nede ta zarokî wisa binînin. Rast e yanî yasayî ne maf yanî berevaniyê ji mafê zaroka bike. Belê yasayeka dî heye çê rêgiriyê çimkî ev e naçite di warê tundûtîjê de dijî vî zarokî. Yanî li ber germê li ber sarmayê. Pirsiyara di wê jî yanî xanima Elîşa da diyarkirinê yanî tevek rêveberiyan rewşenbîrîkirina zaroka ye. Yanî weta xifna xwe de da diyarkirin ku gelek cara bab yan dayk yan mal hewla hindê de zarok çî kar bike. Lê we neda diyarkirin gelek cara zarok bi xwe ji ê ku tu fêrî hindê dibin ku karî bikin. Belkî zarokekî hey mala wî sal nedet ku kar bike. Çimkî zarokekî dî dibînîtin yê çî kar diketin. Yanî wek rêveberî çend berê xwe dinî di rewşenbîrkirina evî zarokê ji rêka çavlêkirinê kar diket. Memnûnê te me kak Hesên. Kak Hesen, zor zor sipas. Me peywendiyek he? Belê kî li gel me bû? Kak Mahir êvar baş. Êvar baş bira. Ser çavên min fermo. Bes ez spasiya bernameyê we dikim ku ev xizmeta hûn ê ji vî xelkî re dikin. Zor zor sipas bo te. Û xêrhatina mîvana we dikin jî. Ergeke ev e, kerem ke kak Mahir. Bes bê zehmet ev yanî ez dibînim gelek zarok in ku li devera Badîna yanî ku weke awara kincî bûyne li vê derê tiştek jê re nehatiye kirin û her wisa ji qotibxanê jî bêbehr in û yanî meziya ka rêxawek hebe serê xwe li van bihîşin. Belê. Memnûnê te me kak Mahir ev e êk ji babetên me jî bû yên giring îşala em dê pitir ser rawestîn li demê dahatî dayê bernamey. Em dê kak Cemalî dubare wergirîn. Kak Cemal êvar baş. Kak Bilbil demê te baş Baştir serçavên min dengê te vê carê gelekî xweş e. Belê. Ew gavê diyar e menteqeka çiya ye ji devera me lê ber ku Ekîd ekîd ber çiya xweş e. Pîçek here hêvetir dê çiya ser berekî dê pitir dengê te gehît. Kerem ke. Belê. Xêr bêt bo Badînan ser Ayşe jî kişwan kesên Belê. Belê. Ayşe jî kişwan wan bêjera bo bi rastî ku tu barê ragihandinê de ku em hemî zanîn ku keseka serkeftî bû. Înşallah ev şeve jî bişê mafê zaroya jî rêya şaşa Badînan saet dîsa nê heqî bide te xelkê devera Badînan dîsa bi giştî bêjîn. Bi taybetî Ew ku bêjin devera Badîna çunkî bara tê va behsê hindê tê de kirin devera Badîna. Tenê ez vê dibêjim eger tu vê sekê bûçî tûşî gelek zarok tûşî destdirêjiyê bûyîne û dîsa heta bêjine te û karakirina madeka hatiye ku qanûnê de behsê wê karpêkirina zaroka nebîtir li ser cada û çi hatiye kirin bo van zaroyan. Erê baş e Hemî gavan em çaverê bûn ku dê Perlemanê Herêma Kurdistanê dê çi biryar û dê çi qanûnê derêxî. Baş e, wana gotibû em dê hindek tiştan kein. Ji yek ji wana gotibî em dê hindek tişt amade kin û dê xistîne nav bernameyê karî bi taybet bo Perlemanê razvekirina wan yasaya yê pêdivîye bi taybetî jî qanûna mafê zaroyan. Erê şînpêkirineke xêzanî bi wan zarokan ev ê taybet bê semiyan. Erê baş e hetanî ke Ev vê gavê ew zaro hîn şên wan zarê bê semiyan dê çawa hîn dê serederiyê gel wan eken. Ê dê bi çîrê dê şên van zaroya kom vekin evê bê semiyan. Bo nimûne em ê bêjin bê semiyan yanî kes nîne. Daxwazê dikin hebît, hebûnek hebîtin em kî he dê hikûmet bît, dê ragihandin bît, kî dê van zarê bê semiyan de veniyasîn. Û dîsan qanûneke sîstemî desteya bilind de ya xaniman û sîstemê Ew ku wan ku bêjin navxweyê dabîn kein. Em di kengî şên hindek xanimên ku evroket xandevan û dîsan hemî xudan bawername şahide bişin eval zaroya ne ku Herêma Kurdistanê belku dewletên dora me jî mafê zaroya ye heye. Dixwazim bedexa mafê zaroyê berz e. Dixwazim ev şeve ew mafe bêne qanûnê de û dîsan bêne şaşabadînan de diyar bîtin. Silav û rêzên Cemal Nêlî. Serçavên min kak Cemal zor zor spas bi peywendiya te. Em dê kak Nizarî werkîn û bersiva deyn hevalan. Kak Nizar êvar baş. Elo êvar baş. Serçavên min bira kerem ke. Gelek sax bî memnûn destxweşiyê li we û bernameyê dikin. Zor zor supas fermo. Ez xêratina mêvanê we jî dikim bo programê. Serçavê min kerem ke bira. Gelek saxî. Bi nisbet rewşa zaroka li devera Badînan bi rastî cihê daxê gelek care dê çiya terefik laytikê rawestî yan jî etekî lê rawestî tê bînî çend piçîkek hindek klînisê destî yan elkê destî de yê ser şar ev firoşê. Divê di rêxiraoke taybet hebit li di van zarokan bipirsê bi çi malê wan bizanit boçî ew wî karî dikin. Belkî hindek zarokê diyê heyên pêdivî wî karî nînin belê dê çav li wî kabirayê ket dê çit ewî şolî ket ewê ew diket. Divê di rêxirawek hebit ya jî cihekî peywendîdar hebit evê ka evî şolî birawestînit. Yanî dê gelek cara çi ye terefik laytikî dê çi erdekî dê bînî êkî rûniştiye klînîsa difiroşêt yan jî elka difiroşêt yan jî şolekî dike dibêje ava weke neye ciwane di nav bajarê me de rastî dibêt ev ev hûnê bête rawestan yan jî cihê peywendîdar hebin yanî Memnûnî te me kak Nizar bo çûna te gehişt ser çavê min. Ayşe xan kak Hesen bêjî baş e me kes me yasayek nîne ku mafê zarokî parêzî bes me yasayek jî nîne ku eva madê hûşber nehêne bikariyan nimûne madê hûşber wekû çi maxtê te pênc hepik yan du hepik yêt hindê yêt xewê danê ma hûşberî zêdetir çi ye kavra ew zarokê hindê biçîk kefte ser wê kartona wekî ku cenabê te gotî bi 4-5 saeta û nafê deng û dûrê nav bazarî da keft. Me yasayek nîne ku evan tişta jî teman dem da nedene hemî kesa belkû dê te bikarînan bo haletekî wekî vê. Belê. Eger li bîra te bîtin berî çend saleka biryarek ji Wezareta Saxlemiyê derketin ku hindek derman nahêne firotin li dermanxana eger bi emrê nûjdarî nebîtin eger raçîta nûjdarî nebîtin û hindek derman jî yê heyîn îlla licneka ya taybeta saxlemiyê biryarê li ser bidetin ku ev dermanê tenê bihêne dan. Ev el dîf pêzanînên min ku wî demî da min jî karê peyamnêriyê encam da û me karê li ser wê çendê dikir ku ev zarokên bi saeta li ser cada û li sîka nivistî kanê eger çi ye. Wasa diyar bû ku hindek hepik hatine dan bo van zarokên henê. Bijîn heweka geleka baş hate kirin şilayê polîsên parêzgeha Duhokê ve û jimareka zora wan afreta hatine desteserkirin û hatine rewanekirin bo çaksêziya jin û sinêlan li Êtîtê. Zor cane. Dîsan eger em Her kak Hesen bû bêjtin zarok iş hevdû fêr dibin yanî dibîtin hemî ne Em bêjîn guneha dey babayan ya civakî bîtin cîranê xwe fêr bû, li hevalê xwe fêr bû heta dawiyê. Hewe agahdariyek ser heye yan ev diyar de her heye yan nîne? Rast e. Zarok çavlêkirinê diketin ev e tiştekî gelekî dirist e. Wextê zarokek bibînîtin hevalê wî yê qutabxanê yan cîranê wî yan mirovekê wî yê çîtin li ser cadê yê şûl diketin. Çi mîzanek danabîte wê dirkê Bo hindê xelk kêşa xwe bizanin û parekî wergirî çi sabaxiyekê biketin çi klînîksekê bifiroşît û bînîtin ku ev zarokî he pareyê têne destî de ew jî hez diketin biçîtin karekê wisa encam bide ji bo hindê ew jî hindek para bi dest xwe ve bînîtin. Çunku mixabinî ve ez ê bêjim me zarokê xwe wesayê fêr kirî ku Ew kesê gelek pare vê hebin ew kese kesekê qîmet e. Baştir e şiyêtî. Qîmetek ya daye yanî cida ji qîmeta mirovî û mirovayetiyê me pitir bihayê daye parey. Her kesê pitir pare vê destî de hebin ev e wekî keltorekê li hatî di nav civakê me de ku ew mirove baştir e. Bes ez boçî dibînim guneha dayik û baba ne çunku ew zarokê çîte ser cadê kar diketin eger xwe çavlêkirin jî bîtin yanî bê minet sê saeta çar saeta yê ji mala xwe dîr e. Te çi hay jê ewa sê saeta Guneha dayik baba aha li vê dirkê ye yanî. Yanî em vê Ev zaroke li kîve ne. Çi çi kar dikin, kî vene, li gel kê ne. Ekîd jî ew zarokê çî dibey dayik û babê xwe li ser cadê kar diket. Naçî te binê kulana mala xwe kar ketin yan wê trafîkê kar ketin eva nêzîkî mala wê dê. Çî te cihekê dî dibîtin taxekî derbas bike biçî te taxekê dî ji bo hindê kesekê niyaz da kesê niyaz wî nebînîtin. Kewate guneha dayik û baba a li vê dirkê ye. Tu nabînî em pêdivî hindê ne me rêveberî yan senter û cihên rewşenbîrkirina dayik û baba hebin berî yên zaroka. Heger me dayik û babê. Mirovê rewşenbîr hebû ev halete belku gelek kêm bibin. Rehm pitir hebît, hizr û bîrên vekirîtir hebin. Belê, ev her û her hizra min e ku tiviya cihek hebîtin, nek piştî deyba bi zarokat înin, nexêr, her berî xêzanê pêk bînin. Ev her û her hizra min e ku tiviya berî dêk û bab xêzana xwe pêk bînin, hindek şîret û rênma bo bihêne dan, hindek xol bo wan genca bihêne vekirin, evên divên xêzanekê pêk bînin. Kanê berpirsiyaretiya vê vê peywendiya he û pêkînana vê xêzanê çi ne? Kewate hindek zanyariya li ser zaroka û ser mafê zaroka û ser jiyana hevjîniyê bizanin berî ku xêzanê pêk bînin. Zor. Çimku gelek cara em bînîn du kes di xêzanê pêk înin û piştî hingê dibijît min xwe weritand. Ez nizanim ev ev axiftina henê dibît gelek cara dê bijît çi ser çi esasekî we dibijît bes ser wî esasî we dibijît çimku çi zanyarî ser vê jiyanê newergirtîne ku ew vîca bişêtin berpirsiyarane serederiyê Zor gel can. bike. Ez bawerî me me bersiva kak Nizarî û cemaeta hemî de lê kak Mahir ma. Belê. Min jî divêt ez ser vê xalê bi rawestim Ayşe xan. Yanî hîn bo zarokên aware. Taybet ev rû ke me rêjeka berçava kempa heye ku ev kempe li seranserî bajêrê Dihokê rêja bare hera mezin bo me keftiye. Hewe çawa rolê xwe di nava va kempa de dîtiye tu dibînî mafê zaroka yên mafên destpêkî çimku kempe ye li destpêk û dîmayîkê mafên destpêkî yên zaroka hene nînin her çi nebît xwendin her çi nebît vexwarin û xwarin û vexwarin û cilk û heta dîmayê. Belê. Destpêka danana rêveberiya me ya bêjin ya hevdem bû digel hatina awarên Sûriyê. We bextekê baş hebû ev vî haletî? Ez nabêjim me bextekê baş hebû çimku mixabin jiyana gele zaroka kete bi nexweşiyê de. Bes Merema min bextekê baş nebû çimku hind pare jî berdest nebû, bertengî çêbû, belê. Bes ez bêjim bît heta hedekî zaroka li vê zawiyê bijîn bextek hebûye ku hindek rêkxiraw hebûyne, hindek rêveberî hebûyne ku şiyayn xwe li wan zaroka bikene xwedan. Çimku bi rastî eger em yanî perawerdiyekê bikin di navbera wextê li sala not û êkê em aware bûyîn bo Îranê û bo Tirkiya dibîtin kesekê her hizir li zarokan nekiribîtin. Ev tenê hizir li xwarin û vexwarinê dihate kirin û rehetiya deybaba. Ke zarok min nedît kesekê carekê hatî yariyek bo me kirî. Min nedît carekê kesek hatî govarek bo me înay ku em bixînîn. Min nedît carekê êk hatî hema gotî ka çend zarokê di vê malê ve hene. Nexêr. Ew ew giringiya henê ebed nebû. Bes xweşhalî ve wextê li destpêkê awarên kempa Domîs hatîn. Bi rastî me wek Rêveberiya Rewşenbîriya Zaroka ez neşêm bijime te me karekê gele gelekê mezin li wêrê encam da. Nexêr çimku destpêka danana rêveberiya me bû û hêşta çi budceyekê destnîşankirî jî bo rêveberiya me nehatibû danan. Ji ber hindê me bi zavoyê çendê dikir em digel wan bijîn. Senterê Hevalîniya Zarokî ew ê di Mesahe Sadîqe ev ê hatîne danan ji layê rêkxirawa Ektid û hindek rêkxirawê dî ve li kempê. Me jî bi zava wê çendê dikir em biçîne di nav wan zaroka de û harîkariya wan kesê di xwebexş bikeyn em jî bi xwebexşane digel wana de kar bikeyn. Hindek wan zaroka ji bîr ve bibeyn hindek xwe lê bijîn terfîhî pitir bi wana vekeyn ji bo hindê Ew zarokê tenê xemê di xwe ji bîr bike. Zor can. Ev e layanê em bijîn kemp û heta dawiyê. Hewe çend xût nava zarokên gunda, komalgeha, qeza û nahiya de dîtiye. Bîtin gelek cara rêveberiyan hindek cih bêne vekirin. Xelkek gazinda hindê diket ku ev rêveberiye yan ev senter û ev cihe hatiye vekirin tenê bû senterê bajêrî, senterê parêzgehê û heta dîmayê. Hewe tiştekê wasa kiriye bo va zarokê dî nimûne em ê gunda bêjin yên derdorên bajêrê. Berî ez bersiva vê pisyarê bidem, min divêtin ez amajê pê bidem jimareka geleka zora kara me di nav awaran de kiriye bi taybet piştî awarên bajêrê Mîsil û yên Şingarê hatîne di nav bajêrê Duhokê de her ji komvekirina kelûpel û pêdawîstiyên taybet ên zaroka ku gelek gelekê di pêdivî bûyîne pêdawîstiyê di rojane. Dîsan jî bernameyekê berfireh me di nav qutabxana de kir wextê. Aware hişta di nav qutabxana de me wek Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li bajarê Duhokê bi hemî saziyên xwe ve me bernameyekê rêk û pêk bû mayê 15 roja li 15 qutabxanê di sinorê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî de me encam da bi navê Yarî û Girnijîn her rêveberiyekê li gorey taybetmendiya xwe. Me zarokên wî bijîn wê qutabxanê me dabeş dikirin. Her rêveberiyekê li goreyî taybetmendiya xwe digel komeka zarokan kar dikir. Herêkê di barê xwe de. Kurtî heker me behsê ev wextê çûyne di kempa de êdî ew projeyên me dest pê kirin ev ê ku em digel rêkxirawa UNICEF encam bideyn. Ev projeyê tenê jî 50 sadê berdewam behra zarokên kempa bûye. Her projeyekî me çar kemp hilbijartîne. Ev e bû du proje me derbas kirin. Ev e projeyek şiwana yê dubare dibîte ve ji ber ku projeyekê bi serkeftî bûye yê dubare dibîte ve vê ku berhemê wê komeka şanogeriya tête encamdan û dîsan jî rojnama Xalxalok berhemê nivîsînê zaroka jê têne bijîn berhem înan. Zor can. Kurtî heker cenabê te bersiva wê çendî bidet ku me gotî di nava gund û komalgeha de hewe çi rolek hebûye? Belê. Di nava gund û komalgeha de ez dibêjim mixabin ku em neşiyayn bigihîne gund û komalgeha. Dirist e ku xelk bêjtin bo bajêrê ye. Rast e, rast e ez digel boçûna wana me çunku digel destpêkirina karê me ev bijîn qeyrana aborî dest pê kir. Bi rastî ku cihê diltengiyê bû bo me hemiya çunku karkirin digel zaroka cudaş Karkirinê di her qonaxeka jî de pitir pêdivî bijîn parey heye ku kar bihête kirin. Çunku mesûliyeta wan a pêtir e, diviya çavdêriyeka geleka baş li wî zarokî bihête kirin yan li wî cihî jî bihête kirin ew ê kar bo zarokî lê dihête kirin. Ji bo hindê çi em jî nebîne bijîn rêkeka dî ku pêşêlkariya mafên wî bihête kirin. Zor can. Kurtî heger cenabê te peyvek hebî dayê me berev dîmahekê ye. Belê. Bi kurtî dibêjim hêvîdar im hemî deybab teşyarî mafên zarokên xwe bin, teşyarî zarokên xwe bin çimku eger ev roke ew zaroke bi şêweyeke can û dirist bihine perwerdekirin dê bine paşerojeka geş bi welatê me. Dîsan hikûmeta me jî bila pitir hizir li wê çendê biketin, perlemanê me bila hizir li wê çendê biketin, yasayekê bo mafên zarokan pesend biketin. Ji bo hindê cihên peywendîdar bişên bi rêk û pêkî karê xwe encam bidin û daxwaza serkeftinê bo hemî zarokan dikim. Hêvîdar im di vê biharê jî de wextekê gelekî xweş derbas bikin. Mamosta zor berêz zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas. Belê bînerên hêja xweştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernameyê hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem meşiya bît pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta em û hîn û xelekên dahatî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de em xatira we.